Slav Rojbaş Hevanno di derbarê Rojavayê Kurdistanê de min çend nûçe amedekirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim bi taybetî encama civîna heyeta eskerî ya Rojavayê Kurdistanê ku çûbû Şamê çi hatiye axaftin Salih Müslüm eşkere dike. Hevpeyvîna ku Salih Müslüm dayê Anefê Ajansa Nûçeyaniya Firatê ji bo we aniye berhev kiriye kin kiriye tiştê ku texmîn dikim we eleqedar dike ji bo we min amade kiriye. Wekî din jî ev civîna li Misrê hebû di derbarê Hamas û İsraîlê de peymana ku hate morkirin, peymana agirbestê. Bi qasî ku Donald Trump dibêje şerê 3000 salan bi dawî bîye edî. Edî şer çê nabe di navbera İsraîl û Filîstîniyan de. Edî em nizanin. Ka gotinên Trump çiqas derbasdarin, ew çiqas li heyatê dimîne yan jî peymana wî çiqas li heyatê dimîne ew tiştekî din e. Hevan me hema dest pê bikin. Mesela me ev e ji bo rojava dibe mereq mekin. Her tişt di kontrola me daye dibêje Salih Müslim. Ka em binerin çi dibêje. Di derbarê fuara Pirtûkaniya Frankfurtê de jî nûçeyekê em ji bo we amade kiriye. Hevan no. Endamê desteya Serokatiya PYD Salih Müslim ragihand bûyer û pêşketinên li Sûriyê ne girêdayê pêvajoya çareseriyê ya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ye. Ev hevokekî mühîm e. Yani em bi tena serê xwe biryar didin pêvajoya me ya li Rojava Sûriyê tiştekî cuda ye ji pêvajoya li Tirkiye. Salih Müslim dibêje qesede wê xweseriya xwe biparêze. Di artêşa nû ya Sûriyê de rolekê girîng ew ê bilîze. Müslim her wiha da zanîn ku Tirkiye divê hevkêşiyê de tune ye. Salih Müslim li ser bûyer û pêşhatên dawî yên li Sûriyê û li ser daxuyaniyên dawî yên fermandarê giştî yê Qesedê Mazlûm Abdî yên di derbarê entegrasyona Qesedê ya nava artêşa Sûriyê daxuyaniyekê girîng daye Anefê ev e mesele Rêveberê PYD diyar kir ku hevdîtinên dawî yên di navbera hikûmeta demkî ya Şamê û Rêveberiya Xweser de di çarçova peymana dehê adarê de pêk hatine. Ev heyetên Rojava û ê Şamê diçin têniye mesele ew e. Herî dawî şandeyekî eskerî çûbû behsa naverok wî jî dike. Hûn ê bibînin. Salih Müslim destnîşan kir ku di hevdîtinan de mijarên wekî pêvajoya entegrasyona leşkerî kewaniya destûra nû ya bingehîn jî di nava gelek mijaran de hatine gotûbêj kirin. Qismekî axaftina Salih Müslim wiha ye hevanna dibêje Qesede dikare bibe beşekî girîng ya artêşa nû ya Sûriyê. Tamam. Ewlehiya Rêveberiya Xweser wê dibin kontrola Qesedê de bimîne. Mijara entegrasyona leşkerî du alî ye. Hinek yekîneyên Qesedê wê tevlî avahiya nû ya leşkerî bibin li Sûriyê. Li heremên Rêveberiya Xweser wê dibin kontrola Qesedê de bimîne. Vaya çima mühîm e hevanna. Wextê ku hatiye plankirin ku Qesedê tevlî artêşê bibe û her wiha Rêveberiya Xweser jî dibin kontrola Qesedê de bimîne. Tê wê manê ku Rêveberiya Xweser jî wê bimîne. Bi hemî sazî û dezgehên xwe ve xwe biparêze bimîne. Qesede wê hem bibe parazvanê Rêveberiya Xweser û hem jî di nava artêşê de cih bigire. Yani artêşa nû ku tê avakirin. Hêzên koalîsyonê jî wê piştgirî bidine. û ev artêşa nû wê li hember Daişê jî tê bikoşe. Ez dibêjim plansaziyekê nû ye. Mirov xwe ji tiştekî din re amade bike. û Salih Müslim vekirî dibêje. Eleqa vê yekê bi pêvajoya li Tirkiye tune ye. Em vê yekê bi koalîsyonê re birêve dibin. Êdî naveroka axaftinê heqeten balkêş e. Mühîm e ku em hinek bi baldarî godar bikin. Maqsed di serê me de pirs nemîne. Qesede dibê dikare bibe beşekî girîng ya artêşa nû ya Sûriyê, ewlehiya Rêveberiya Xweser wê dibin kontrola Qesedê de bimîne, mijara entegrasyona leşkerî du alî ye, hinek yekîneyên Qesedê wê tevlî avahiya nû ya leşkerî bibin, lê heremên Rêveberiya Xweser wê dibin kontrola Qesedê de bin. Di ewlehiya hinek hereman de dibe ku hevkarî hevahengiyên piçûk çê bibin. Yani hin heremên weke Dêre Zor, Reqa, Tebqa heremên ku Ereb lê gelek zêde ne li wê derê dibe ku hin di ewlekariya wan de dibe ku hinek
hevkarî û hevhengiyên piçûk çê bibin. Wekî din rêveberiya Xweser bi temamî dibin kontrola Qesedê de dimîne. Wê yekîneyên hevpar yên dijî terorê yat were avakirin. Binêrin. Koalîsyon dixwaze, Salih Müslim dibêje, hêzên koalîsyonê, yani welatên Ewropayê, Amerîka, ku jê re dibêjim koalîsyon, dixwaze bi yatê re qadên tekoşîna li dijî Daişê berfirehtir bike. Yat yani yekîneyên hevpar yên li dijî terorê. Yek ji şertên koalîsyonê yên ji bo hikûmeta nû ya Şamê ew e, ew jî tevlî tekoşîna li dijî Daişê bibe. Rêveberiya Şamê. Hêzên me, yekîneyên taybet yên Şamê û hêzên koalîsyonê wê li seranserî Sûriyê bawekî hevpar li dijî Daişê tê bikoşin. Süper tişt e. Şandeyek û çûyê Şamê li ser entegrasyonekê giştî axifiye. Salih Müslim dibêje li Sûriyê artêşeke nû tê avakirin. Qesedê jî wê bibe beşekî mezin ji vê artêşê. Yani artêşeke nû ya ku bengeha wê ji hêzên me pêk tê. Artêşek wisa wê were avakirin. Ev yekîneyê ji bo tekoşîna li dijî terorê cuda ne. Eleqa wî bi artêşê tune ye. Binêrin hevan. Ev yekîne eleqa wî bi koalîsyonê heye. Temamen ji bo tekoşîna li dijî Daişê ye. Endamê desteya serokatiya PYD Salih Müslim li ser mijara entegrasyona sivîl jî agahî da. Müslim da zanîn di hevdîtina dawî de hin xal bi devkî hatine axaftin. Komîteyên ku berê hatibûn avakirin wê ji nû ve bêne damezrandin. Salih Müslim wekî din çi dibêje, ev komîte wê rûnên biaxivin, bi rêya diyalogê ew ê hewl bidin çareseriyekê bi pêş bixin. Lê ji bo encamgirtinê hêzî ye. Salih Müslim bahsa tekiliya pêvajoya li Tirkiye ya bi hevdîtinên Şam û Rojavayê Kurdistanê re jî kir. Ev mühîm e hevanna. Zexta dewleta Tirkiye, pêvajoya li Tirkiye vê derê me pir caran gotibû. Rewşa Bakurê Kurdistanê cuda ye ji ber ku dîl hatiye girtin. Dagirkiriye, esîr e di destê dewleta Tirkiyeyê Bakurê Kurdistanê. Şert û mer cuda ne. Rojavayê Kurdistanê azad e. Di encama tekoşînekî de xwe bi dest xistiye, herêma xwe îlan kiriye. 14 salin Xweser e. Ji Şamê jî negirtiye. Ji Daişê girtiye. Yani heqê Şamê li ser Rojavayê Kurdistanê tune ye. Di wê manê de. Piştî vê demê, piştî rewşekê wisa merû rabe Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê bixe aynî statûyê dayîne pêşiya dewleta Tirkiye, ew uçû muçûm zîbîdiyên dewleta Tirkiye rabin li ser qedera Kurdan biaxivin, Kurd wisa bikin, bila çeka dayînin, bila tamamen xwe tune bikin, tevlî artêşa Sûriye bibin, tiştekî wisa nemimkün e nabe jî. Yani dünya xirab e nabe, dünya sirûbin be nabe. Yani merûv bi riza dilê xwe nare serê xwe naxe bin nîr, yan jî bi riza dilê xwe merûv naçe serê xwe dirêj nake li ber kêrê. Salih Müslim behsa tekiliya pêvajoya li Tirkiye ya bi hevdîtinên Şam û Rojavayê Kurdistanê re jî kir. Got, ev rewş ne girêdayî wê pêvajoyê ye. Lê em jê fayde dibînin, em jê sûdê werdigirin. Em daxuyaniyên Abdullah Öcalan, yani ê rêbertiyê, li ber çavan digirin, lê ew ne rewşeke girêdayî wê ye. Dibe em jî daxuyaniyan dişopînin. Lê rewşa ku em tê dane Rojavayê Kurdistanê, tekiliya me bi ya Şamê re ne girêdayî pêvajoya li Tirkiye ye. Dibe dewleta Tirkiye di nava vê pêvajoyê de tune ye, pêvajoya Rojava û Şamê, hevdîtinên wan de. Müslim li ser rola Tirkiye ya di pêvajoyê de jî got, heta niha Tirkiye di nava vê pêvajoyê de cih nagire, bêguman Tirkiye pêvajoyeke wiha naxwaze, bûyerên dawî yên li herêmê jî van nêrînên me piştrast dikin. Rêveberê PYD Salih Müslim îddiayên rayadarên dewleta Tirkiye ku dibêjin di navbera Abdullah Öcalan û Rêveberiya Xweser de nakokî hene red kir. Got, Tirkiye dixwaze bi hinek gotinan pêvajoyê têk bibe. Spekülasyonên wekî guhdariya hevûdû nakin, di navê hev de hevdîtinan pêk nayînin, dibe em nerast e. Rastî ne wisa ye. Tirkiye dixwaze hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê xwe tune bike, xwe fesih bike, weke şexs
باوکی فردی بچن تبلی ارتشا سوریه ببن ام وی که رد دکن هلوستا ریبرتیجی دویواری ده کفشه زلاله دنابرا ترکیه و هزین هگمونیک ده جداهی هیا صالح مسلم دیار کرد که دنابرا ترکیه و هزین روجاوایی ده یعنی هزین ولات وکه آلمانیا، انگلتره، فرانسا، امریکا همی هزین روجاوایی ده بیشن جوارا دبی دنابرا دولت ترکیه و فکر وان دولت آنده جداهی که هیا ده درباره سوریه ده ایدی تشتین که ترکیه دخوازه زده پک ناین همو هزین که به سوریه را علاقه دارن استقرار سوریه جبو فایده و برجواندی خود بینن لی ام استقراره که به عدالت دخوازن یعنی خویاد به کدی ولاتین اوروپای امریکا لسوریه استقرار دخوازن دی جبو منفعت خود به جبو منفعت ملت هرمه به جبو کردان به نه مسئله استقراره اوی دخوازن باشه اندام دسته سروکاتیا پیده صالح مسلم اشکره کر تکیلین ریوبریا خسر به ترکیه هنه لی اف هفدیتن دپش پرده ده پکتن نه اشکرنه مسلم دا زانین کو ادی نرنا لسر آواکرنا سیستمه که نه ناوندی لسوریه خورتر دبه سوریه مینا موزاییک اکیه یعنی دبه حتی نها ما اصرار دکر دبه پرگاله که وسا چه به کو نه ناوندی به جه ناونده جه سوریه نه جه شامه نه برای ببرن هر هرم خسر به مینا روجاوه کردستانه خواه بخواه برای ببه erkeki mezin bilind bikeve destivan reveberiya xese dibe êdî hêdî ev nêrîn cih digire hêdî êdî revebirên hikûmeta Demîkiya Şamê jî vê rastî qebûl dikin Amerîka jî vê rastî qebûl dike me ji hin şîrovegerên din ên siyasî jî bihîst ku êdî Amerîka reveberiya Şamê jî Colanî jî vê nêrînê êdî qebûl dikin dewleta Tirkiye bixwaze nexwaze dewleta Tirkiye dibêje bi tu awayî em destûr nadin îja Tirkiye fêr bîye mirovên Kütahyayî tên Bakurê Kurdistanê birêve dibin dixwazin aynî tiştî li Sûriyê jî pêk bînin nabe ji ber vê yekê dibe ku dewleta Tirkiye êriş bike êdî Amerîka destûr dide nade êdî artêşa me ya Sûriye ya nû wê hêza xwe ji ku derê bigire dibe ku Amerîka piştgirî bide dibe ku parastina hewayî hebe yani wê demê dewleta Tirkiye nikare êrişa Rojavayê Kurdistanê jî bike ji ber ku Rojava êdî perçeyekê Sûriye ye dikeve bin garantiya parastina hewayî ya navnetê wî wextê ku Tirkiye êrişê Sûriye bike dibe şer di navbera Sûriye û Tirkiye de şer derdikeve êdî Tirkiye nikare ji Şamê re bibêje ez êrişê Rojava dikim ji ber ku wê derê Kurdin tiştekî wisa tune yekbûnekî çêdibe yani devletek federal çêdibe devletekî ku navê wî ne erebî be dewleta federal ya Sûriye di nava wê dewleta federal de reveberiya xweser a Rojava xwe wekî xwe diparêze navî ne Rojava be dibe ku tiştekî din be ama mafê Kurda heqê Kurdan di destûra bingehîn de têne bicihkirin li Sûriye bi giştî tekiliyên di navbera reveberiya xweser û Şamê de ez dibêjim pozîtîf e ber vê başiyê ve diçe dewleta Tirkiye jê hatiye kişandin yani kontrola dewleta Tirkiye her ku diçe kêm dibe li ser Sûriye kontrola Amerîkayê zêde dibe ya İsraîlê jî heye îje ev pergala ku nû ava dibe artêş wê qismekî mezin dibin kontrola Kurdan dibe ez wisa dibînim bi qasî ku rêveberên Rojava wisa dibêjin rêveberiya xweser ka em gov bidin Salih Müslim wekî din çi dibêje endamê desteya serokatiya peyê eşkere kir ku tekiliya rêveberiya xweser bi Tirkiye re hene lê ev hevdîtin li pişt perdê û ne eşkerene wekî din dibêje êdî nêrîna li ser avakirina sîstemeke ne navendî li Sûriye xurtir dibe Sûriye mîna mozayîkekî ye ji bo ku ev cudahî bi hev re bijîn yani ev milletên cuda ji bo ku bi hev re bijîn hewce ye pêwîstî bi sîstemeke ne navendî heye wekî xweseriyê divê Sûriye bi xwe biryarê li ser vê yekê bide ne dewleta Tirkiye Salih Müslim her wiha got destûra demkî wê were serrastkirin yani destûra bingehîn anayasaya Sûriye wê were rastkirin bila gelê me baweriya xwe bi me bîne bi rêveberiya vê derê bîne em bihêzin dibêje em li gelê xwe tîfikirin em ê tekoşîna xwe bidomînin
بلاش کرم آخر کس مرخ نکه هیز کنترل ده دسته مدایم ام به هیزن صالح مسلم هوانو از هما بدو گوتناش بو برسید بدم و از دبیجم قای اف هیئتین روجاوای کردستان مسئله که دیروکیه بفکرن سوریه چند ساله 100 ساله اوابیه سوریه جارا یکمه کرد بونه وکه هزه که روا حتی دو دولت سوریه ناسنامه هبونا کردان جی هبونا ناسنامه کردان جی قبول ندکر اما ایرو ادی هزه که وسا یا عسکری اوابیه جا ارتش سوریه جی به هستره ادی کرد به شامیره da asteyekî wek hev de hevdîtin pêk dînin hem jalî eskerî ve hem jalî siyasî ve. Sibê dûsibê hûnê bibînin kontrola temamê Sûriyê wê bike vedestê Kurdan û Ereban bawekî wek hev. Destûra bingehîn jalî her du aliyan ve wê were amedekirin. Bi xêra vê mantiqê wê milletên me yên din jî hebûna wan bikeve bin garantiyê. Ez pir qîmetê didim hebûna Ermeniyan li Sûriyê, hebûna Sûryaniyan li Sûriyê ev muhîm e. Ji ber ku ew di rûyê me de kêm bûn. Yani di komkujiyên li hember wan de hinek rola me jî hebû di zemanê berê. Em jî dibê hinek van aliyê da wefadar bin. Xwedî ji li wan derbikevin. Ev muhîm e. Ez dibêjim tiştekî mirov jê bitirse tune ye. Ez dibêjim qey rast e. Mirov merex bike lê mirov zanibe ku vê gavê her tişt di kontrola me de ye. Bi Amerîkayê re tekîliya me Kurdan baş e. Bi İsraîlê re baş e. Bi dewleta Tirkiye re tekîliya me pir xirab e. Ji ber ku dewleta Tirkiye anha dîplomasiya xwe jî, siyaseta xwe jî, her tiştê xwe ji bo dijberiya Kurdan dike. Ji bo ku rojava têk bibe dike. Anha ev tiştê ku em axivîn li serê, hevdîtinê me yê bi Şamê re pir zorê dewleta Tirkiye diçe. Dixwaze têk bibe. Ji ber vê yekê komîteyên li Şamê vexwendin Enqerê gotin hûn dawa çi dikin, hûn di nava kîjan projeyekî de ne dikarin hin dîplomatên Sûriyeyî hin siyasetmedarê Sûriyeyî bi pereyan bikirin ama ev ne îşê pereyan e. Ev îş bi pereya hel nabe, êdî hêzên koalîsyonê jî di nav de ne, ev biye meseleyekî navnetewî. Peymana aştiya Xezayê ya ku demekî dirêj bû cîhan dünya elem li bendê bû doh bi şev li bajarê Misrê, Şerm el Şex li Misrê hate îmzekirin. Bi dehan serok dewlet rayedarên hikûmetan ji çar aliyê cîhanê hatin tevlîbûn. Wekî kî serokê Amerîkayê Donald Trump li wê derê bû, Recep Tayyip Erdogan li wê derê bû, serokê Misrê xwe Abdulfetah Sîsî malûvaniyê kir. Peymana îmzekirî rewşa mirovî ya li her me wê baştir bike, wisa xuya ye. Çareseriyên siyasî ew ê lestir bibin, dawî li pevçûnê demdirêj were. Her çendî hûrgiliyên peymanê hê bi tevahînê hatine eşkerekirin jî, tê gotin ku ew xalên ku her du aliyan li ser li hev kirine, nîşana destpêka serdemeke nû ya ji bo herêmê ye. Abdulfetah Sîsî, serokê Misrê, ji ber serkeftina wî ya di peymana di Agirbestê de pîrozbahî li Donald Trump kir. Trump ji bo beşdarbûna lûtkeyê aştiyê gihîşt Şerm Şexê li balafirgehê ji aliyê Sîsî ve hate pêşwazîkirin. Sîsî di civîna şandeyên her du dewletan de ji Trump ra got birêz serok te karekî bêkê masî kiriye. Sîsî diyar kir ku ew serkeftina mezin ya Trump di gihîştina peymana Xezayê de taxtîr dike. Dibêje ez ji ber peymana Xezayê serok Trump pîroz dikim. Serok Trump yekane kesek ku dikare peymana Xezayê û ya aştiyê li herêma me bide pêkanî. Trump çi dibêje 3000 sal kişand ji bo ku em bigihêjin vê qadê, vê astê. Piştî îmzekirina peymana dîrokî ya aştiya Xezayê, serokê Amerîkayê Donald Trump daxuyaniyekê balkêş da daxaftina xwe de balkişand ser girîngiya vê peymanê. Got, ji bo ku em bikaribin bigihêjin vê qonaxê tam 3000 sal lazim bû. Mirov çawa bike ji bo hejmara gencê me ê ku kanalê me dişopînin zêde bibe? Ez dibînim di statîstîkên YouTube'a me de piranî hevalên me ê di navbera 40-60 salî de li me temaşe dikin. Heta 60 heta 70 salî. Na, çi bû? 40 heta 70 salî li me temaşe dikin. Yani piraniya însanên me. Ez dixwazim mesela ji 18 heta 30 salî jî pir zêde bin.
Sedî 21 di nava temaşevanê me de. İnsana emir bilind zêdetir temaşe dikin. Jin vê gavê sedî 15 jin li me temaşe dikin. Çi ye nizanim. Êdin hemî mêrin. Çima hejmara jina wisa me? Di demên pêş me de di nava vê hefta me ya ji hefta pêşiya me de ez ê hol bidim hin mîvanên jin eyar bikim bînim bi wan re biaxivim. Nivîskar bin, siyasetmedar bin. Ez pir dixwazim rojnamegerê me jin hebin. Wekî hevalê me mêr vê derê me rû bikaribe êvara bi wan re pêvajoyê nîqaş bike. Hevalê me jin ê bixwazin tevlî bername me bibin wekî şîrweveger, wekî mîvan ya ji wekî bername çêker jî dibe. Ji kerema xwe re li ser Twitterê min re bikevin têkiliye. Yan jî Messenger. Wezîrê Karê Derve yê Îranê Abbas Erakçî bi tundî bertek nîşana îddiaya serokê Amerîkayê Donald Trump da ku gotibû dibe ku Îran tevlî peymana İbrahîmî bibe. Ew dibêje Îrakçî ev plan li ser bingeha xıyanetê ava biye. İran tu jarî tevlî vê nabe. Îrakçî her wiha got ev plan her çendî navekî pîroz hildigire jî di asê xwe de li ser bingeha xıyanetê ye. Armanca wê ew e gelê Filîstînê ji mafê xwe yê rewa bê par bihêle, rejîmeke sexte dagirker bide nasîn. Wezîrê Karê Derve Îranê Abbas Erakçî ji televizyona dewleta Îranê re axivî dibêje helbesta Komara İslamî ya Îranê ji destpêkê ve zelal û eşkere ye. Peymana İbrahîmî bi tu awayî bi îdealên me re neguncawe. Beşdarbûna Îranê ya di nava vî peymanê de nemimkün e. Iraqçî pêşniyaza welatên rojavayî ya peymana berfireh jî red kir, dibêje peymaneke bi vî rengî encama guftûgoyên berfireh e. Lêbelê me tenê di derbarê programa xwe ya nuklerî de hevdîtin pêkaniye. Di pêşa rojê de em ê tenê li ser vê mijarê bi wan re guftûgo bidin domandin. Amerîka baweyekî yekalî ji peymana nuklerî vekişiya, Amerîkayê rekeftin bin pê kir, welatên Ewropayê jî girêdana xwe bi cih neanîn, sozên ku dabûn bi cih neanîn. Ji ber vê yekê me çêkir em jî rabûn me erkê xwe ya ji bo vê peymanê kêm kir. Em jî li gorî wî tev negeriyan. Bi şiklekî îtiraf dike. Iraqçî ew îdayên ku dibêjin bi aliyê Amerîkayê re pêwendiyeke rast hatiye danîn jî red kirin. Tu pêwendiyekî me ya rast bi Amerîkayê re tune di dema şer de dema ku pêwîstî bû peymanê taybet peyamên taybet dibe wextê ku îcab kir em bişînin dibe me tenê kanaleke heyî beraya Witkoff bikaranî. Lê wekê ku tê îdia kirin tu hevdîtineke telefonî yan jî tekîliyekî fîzîkî rûbirû dibe çê nebiye. Di derbarê programa nuklerî ya Îranê de jî çi gotiye mafê gelê Îranê heye dibe. Em tu carî dev ji mafê xwe yê dewlemendkirinê bernadin. Dewlemendkirina uranyumê. Dibe ev xeta me ya sor e. Lê eger ji bo şefafiyet, ji bo avakirina baweriyê guftûgoh bêne kirin, em ji bo vê yekê jî amade ne. Ne mesele yani. Hevanno, şêxê me alimê Kurd Doktor Şêx Murşîd Maşûq Xeznewî li Norwecî qeza kiriye, qeza trafîkê kurê wî erebe dajot Aşiq Murşîd Xeznewî rewşa wan baş e. Bi qasî ku min ji rûjdawê godar kir tevlî bernameyekê bûbû. Dibêje erebe nebilez bû. Bi qasî 45 kilometre diçû saetê de. Ama dibe hewa baran bû, şil bû, bayekî pir zêde dihat. Kontrola wesayîtê me wenda kir, me li derekê xist. Kurê wî niha li nexweşxaneyê tedavî dibîne. Lê bi xwe rewşa wî baş e. Yani tiştekî xirab nehatiye serê wan. Dibe bila milletê me sax be, rewşa me baş e. Em jî dibêjin bila selametî be Şêxê me Murşîd Maşûq Xeznewî were nava milletê xwe heqete xweş diaxife. Wisa hestekî hestîviyên netewî heye cesaret dide me. Mala te ava mamoste. Em jî dixwazin rojekê bibe mîvanê me, eger me godarî dike pir bi kêfxweşî rojek dixwazim pêşwazî bikim. Di derbarê rewşa civakî a milletê me de jê pirsan bipirsim.
Tekiliye me bi Ereban re wê çawa be. Helîm Yusuf bi romana xwe ya dawî li fuara Pirtûkaniya Frankfurtê ye. Min çend roj berî jî ji we re bas kiribû. Hevalê me Frankfurtê eger bikaribin biçin tevlî bin wekî piştgirî baş dibe. Hevanna fuara Pirtûkaniya Frankfurtê li qada xwe fuara herî mezin a cîhanê ye. Di dema fuarê de wê xelata Pirtûkaniya Alman, xelata aştî ya bazirganiya Pirtûkaniya Alman, xelata wêjeyî a cîwaniya Alman wê bêne dayîn. Têbîra we Yaşar Kemal jî di sala 1997 de bû hêja xelata aştî ya bazirganiya Pirtûkaniya Almanya hatibû dîtin. Fuara Pirtûkaniya Frankfurtê yekem car di sala 1949 de dest pê kir. Ji sala 88 vir ve jî her sal çand wêjeya welatekî bi rengekî taybet tê nasîn di wê fuarê de. Mesela îsal Filîpîn e. Mîvanê rûmetê ê fuara Pirtûkaniya Frankfurtê îsal Filîpîn e. Çi dibe? Li Filîpînê nüfusa wê bi qasî 309 milyon mirov e. 335 ziman lê tê axaftin. Li fuarê wê Filîpîn ji 7641 gravan pêk tê ji aliyê wêje, dîrok, civakên xwe yên xwe cihî ve were vegotin. 7641 grava. Heval hûzanin herkes grav fehm dike grav. Grav erdê reşayî di nava behrê de. 7641 grav. 335 ziman têne axaftin li Filîpînê. Bi vê armancê sed nivîskar û avakerên ji erê ya jî hunermend, sed nivîskar hunermend wê ji Filîpînê ji bo fuarê ê ku hatine vexwendin ew ê werin tevlî bibin. Ji Kurdan kî tevlî dibe? Helîm Yusuf. Romana bi navê Firîna bi baskên şikestî ya Helîm Yusuf ku di sala 2009 de hate weşandin, bi zimanê Almanî hate wergerandin. Pirtûka ku ji aliyê Elizabeth Royce ve hatiye wergerandin, di 15 îlona 2025 de ji aliyê weşanxaneya Sûje ve hate çapkirin bi zimanê Almanî. Weşanxaneya Sûje li ser li gel weşanxaneya Nexşê ya li Rojavayê Kurdistanê tevlî dibe. Li fuara Pirtûkaniya Frankfurtê ji bo Helîm Yusuf roja îmzeyan û semîner hatiye organîzekirin. Çalakî wê 18-19 cotme hebe saet di navbera 12 û 14 de pêk were. Ev romana Helîm Yusuf bi Almanî bi navekî cuda hatiye weşandin, ne wekî Kurdî ye. Navê Almanî çawa ye? Liebe im Schatten der dunklen Flaggen. Mana wî çi ye? Eşqa li bin siya alên tarî. Aha, aha. Eşqa di bin siya alên tarî de. Halbuki Kurdiye wî cuda bûa. Firîna bi baskên şikestî. Di vê romana Helîm Yusuf de warê bingehîn Kobanî ye. Nivîskar qala çîroka evînê ya Rodî û Perwîn dike. Di sala 2014 de di dema têkoşîna li dijî Daişê de qewimî bû. Ev eşq wê demê çêbibû. Ev her du sînemegerên ciwan dixwazin li Kobanî ya ku mirin lê hebû bûyera nîşan bidin. Dengê wê derê bidin bihîstin li dünya alemê. Di romanê de zilma îslamîyên tundre û mirovên hatin qetilkirin, malbatên hatin perçekirin hatin vegotin. Her wiha qala hêviya wê wêrekî û hezkirinê jî tê kirin. Eşqa li bin siya alên tarî nêrîneke xurt li ser hovîtiya şer pêşkêş dike. Di heman demê de qala şervanên jin ên Kurd jî dike ku di dema bêhêvîtiyê de bi hêz û quweta xwe bûne sembola hêviyê. Ji nas û dostan re ji derdora xwe re bibêjin ji kerema xwe re bibin abone vê kanalê bi pêş bixin kêfxweş dibim. Mala we ava her hebin.